sermeye ez ve tevan li ser navê Dem Partî bi rêz û hurmet silav dikim. Do li jineya me ya navendî hev serokên me civînek darxistin bi saetan nîqaş kirin de encama wê de Emirol pêşberî wane. Aslında işte süreç ya rast pêvajo komisyon û sernavên cuda me dixwestem ser wan biaxivin bu were lê ne wisa ji ber ku hem em gelek xemgînin û em gelek jî bihêrsin hema her roj jinek ji jiyanê tê veqetandin. Cinayetên jinan du wextê de ji ber ku tedbîr natin girtin heta meclisê îro tê. Kalbine kadar geldi. Yani merciye ku divê berpirsiyarî bigire ser xwe heta wê derê heta meclisê ev mijar hat. Saliha Ozan xebatkara meclisê bi awayek herî hovana hate qetil kirin tam jî piştî vê qetliyamê tişta ku divê bê kirin çi ye divê meclis berpirsiyarî bigire ser xwe hîs bike û bi awayek herî zû yasayên ku jinê diparêze bi xemeriyetê. Binêrin ev çend roje hemû civak vê mijarê jinêz ve dişopîne. Ev ne careyeke me em rastî mijarên bi vî rengî tên. Dîsa zilamek ku hevjîna wê xwestiye dev jê berde jê veqete û ji ber vê yekê hatiye qetil kirin. Dîsa çi heye li holê ev jin serî li hemî mercên pêwendîdar daye û em niha çawa dikarin bibêjin ku Saliha nihat parastin. Saliha nihat parastin ne ku nekarî bûn wê biparêzin. Em dikarin bibêjin ku Saliha nihat parastin. Kapsamında koruma talebinde bulunuyor. Silah ve ölüm tehditleri aldığını talep kiriye ku wê biparêzin di çarçoveya Kanûna 6258 û çaran de şiddeta fîzîkî de hatiye kirin van belge kiriye tevî delîlên xwe serlêdanan kiriye lê tevî vê yekê jî li ber çavê her kesê cînayetek pêk tê. Çawa em dikarin bêjin ku me nekarî em pêşî li vê cînayetê bigirin em tenê dikarin bêjin ev ji nihat parastin me vê cînayetê ne da sekinandin ji ber vê yekê faîl hatin cesaret kirin ji vê cesaret girtin û dest û nigê xwe li hev didin wisa bi awayek herî hovane cînayetek pêk tînin. Ev kesan bas dikin Saliha xebatkara Meclisa Tirkiye bû. Eger Meclisa Tirkiye nikare xebatkareke xwe ya jin biparêze ku bir şekilde muzdarip olduğunu söyleyen. Bi mehane Saliha vê yekê şiddeta li ser xwe vegotiye ji gelek merciyan re vegotiye ev ne tiştek dizî bû. Tevî vê yekê jî eger meclis nekariye xebatkareke xwe ya jin biparêze wê gelo jinên dinê çawa werin parastin. İşte erkek şiddetini önlemeyen, görmezden gelen politikaların ev politikayên ku şiddeta mêr jinê dîtî vete ev encama vê yekê carek din me vê yekê dît. Geçen hafta orman yangınları dolayısıyla Hefta borî ji ber şewata daristanan me got ewlehiya jiyana tu zindî jiyana wan ne di ewlekariyê de ye. Îro em ser Saliha vê yekê dîsa dibînin û weke Dem Partî em dibêjin meclis divê mafê jiyanê hemû zindiyan biparêze yasayên ku van yekan digire garantiyê politikayên ku van yekan digire garantiyê divê pêş bixe û yasayên hene bimeşîne bi xemeriyetê. Peymana Stenbolê divê carek din bi xemeriyetê meclis. Sedemên cinayetê jinan polîtîkin. Bi salaya em vê dibînin û ev êdî eşkere ye. Divê em vê wisa qebûl bikin û ji bo pêşî li vê bigirin eger em dilxwazin pêşî li vê bigirin tiştê em bikin hene. Ev yek jî di serî de Peymana Stenbolê divê em ji vê dest pê bikin em carek din vê peymana ku jinan diparêze bixin meriyetê lê ne tenê ev e helbet li welet her tişt hildiweşe ne tenê ev mijare. Birer ortaya çıkıyor. Her roj em dibînin. Yeni doğan skandalı. Ya zarokên ku pitikên ku nûj dayîk bibûn skandala wê hebû wê were bîra we ev jî cureyek cinayetê ye. Başka türlü. Yan bi awayek dinê her mijarê ku her roj em pêre matmayî dimînin sucê ku em dixin heyretê her roj pêk tê. Rızanız yok.
hiçbir şekilde haberdar değilsiniz. Bi fikirin destura ve tune, rızaya ve tune, agahiya ve tune, Sahte diploma, li ehliyetler, diplomayên saxte, îmzeyên saxte elektronik, ruxsatên saxte, ev dertên û bi van tiştên saxte iddia olmanın em dibînin vaziyette. bi van belgeyan kar meşandine birê ve birbirine em projeyê van agahiyan dibîzin. Diplomalara Türkiye toplumu artık inanmıyor. Edi gel bawer nake ku piştî van bûyeran dibêjin em ê pêşî lê bigirin em ê suçdaran derxin holê lê gel ji van bawer nake hûn dikarin bi politikayên eşkere politikayên tedbir digirin hûn dikarin gel bidin bawerkirin hûn dikarin Olmadığını göstererek nigê siyasî jî zexm bikin divê mijarê de bir ağdan bu kadar büyük bir suç şebekesi. şebekeyek mezin ê sûc heye şebeke jî baş îzah nake vê mezinaya vê sûcê. bahsediyoruz. Bunun siyasette bir iz düşümünün olmaması mümkün. Mümkün e ku di siyasetê de jî bandora viya tune be. Olmadığını ispat. Yan jî bandora viya siyasetê li ser vê mijarê mümkün e tune be. Ev berpirsiyarê iktidarê ye. Hemî girêdayî hevin. Takipçisiyiz. Bu skandalın Em vê mijarê dişopînin ciddiyeti, pir aliyê vê skandalê heye tahribatê wî berfirehin em van dişopînin tarihinin ve Türkiye tarihinin en organize suç vakaları. muhtemele ev vakayê herî mezin ya sûcê li dîroka Tirkiye. Ev skandalê ku huseyê ku hevanno ne tenê hukukî ne tenê aliyê wî hukukî heye ev aliyê wî etik heye aliyê wî ehlakî heye aliyê wî vicdanî heye. 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden Di erdhejên şeşê Sibatê de hin parêzer jiyana xwe ji dest dabûn agahiyê van kesan yên nasnameyê hatine bikaranîn û li ser navê wan belge hatine çêkirin bifikirin. cümle değil. Ahlaken sapır sapır Ev ji hêla ahlakê ve ji hêla vicdanî ve hûn ji hêla çi ve dinerin binerin ev ne tiştek etik e. İşte hukuken takipçisi olacağız. Bi tenê bi awayî hukukî tu nikarî bêjî ez ê şopdarê bê mijarê bim. Ev skandalên gelek mezinin. Çürüterek, alın teriyle, gerçek diplomalarla, liyakatle, Bi dîplomayên hek hak ettikleri bi keda eniyê gelmek isteyen gençler kesên ku ciwanên ku dixwazin werin derekî ev kes tercih dikin ji vî welatî birevin. Lêkolîn hemî vê yekê nîşan didin. bu durum o gençleri haklı çıkarıyor. Em dibînin ku ciwan mafdarin ku ji welêt direvin. Tu polîtîkayê ku ciwan li vî welatê bigirin bi vir ve girê bidin tune ku. Eger hûn nikarbin pêşî li vê skandala ehlakî bigirin piştre qala demokrasî û adaletî û hukukê nekin. Kavuşturmanın büyük mücadeleler gerektirdiğini Yani em qal bikin jî wê têkoşînek mezin ji bo vê lazim be vê jî bizanibin. Ji bo hukuk û adaletê di vê rewşê de têkoşînek pir mezin lazim e. gençlerin geleceğinin sahte meslek Yani pêşeroja ciwanan bi belgeyên saxte yên pêşeyî yên meslekî îro em dibînin diyenler kamuya olan bütün di nav kar û bar de ne ev kes. Ev kes di nav mirovan de ne kar dimeşîn di nava civakê de bi belgeyên saxte. birkaç tutuklamayla geçiştirilebilecek Bi hin girtinan ev mijar nikare çareser be ev meseleyek pir kur civakî ye. bir örnek verebiliriz tabii. Gelek minak hene li ser belgeyên saxte em bibêjin mesela saxteyên ehliyetên saxte jî hene. Eğitim alan öğrenciler var. Bi belgeyên saxte perwerde didin. Tehdit eden Ciwanê me emanetê van kesan e. uzmanlık belgeleri. Ewlekariya canê mirovan di xeterê de ye. Mühendisler Ji ber ku mühendîs hene bi belgeyên saxte avahiyan lê dikin, kar dikin. yarattığı felaketler potansiyel. Yani civak êdî dirize em dibînin. Bunlar Sistem dirize êdî. ve bunun tekrar ediyorum siyasi ayağının ortaya Ev mesele nigê wî siyasî jî heye divê em peşini bırakmamak. du vê meselê bernedin aliyê wê siyasî em lê bikolin ka bandora wan tîliya wan çi qas di van skandalan de heye. Çeteleşme ağının arkasındaki Ev tora çetebûnê li pişt wî muhakkak girêdanên siyasî hene divê em van girêdanan deşifre bikin ji bo vê divê em bi awayek herî bandor têkoşîn bikin û tedbirên herî şeffaf em bigirin. Komisyona me hukukê jî bi awayek nêz dişopîne vê meselê û serlêdana suç jî kirine. işte bu başlıkların gölgesinde toplandı sevgili arkadaşlar. Lijnê me do li ser van sernevan civên pêk anî. Gelen haberler arasında yine Di nav agahiyên ku tên dîsa raporuna göre yekîtiya tabîbên Tirk li gor raporên wan
Ayşe barım nikare li hevsed mine. Çend hep rapor derbarê Ayşe barım datine derxistin rîska mirinê li ser wê heye divê girtîgehê neyê girtin. Ev mijara girtiyan wê çawa be? Ev jî rojevekê me sereke ya civîna lijneya me bû. Murat Çalık şaredarê Beylikdüzü. Hatta kengî wê divê rewşê de ev li gor kîja hukukê pêk tê. Bolu cezaevinden gelen haberler. Yan jî agahiyên ji girtîgeha Boluyê tên. Em li wan dinêrin Süreleri dolmuş olan 30 yıllık kesên ku 3 salê li hevsêmane wadê wan infazê temam biye. Ataman ve Hasan İnci hakkında yeniden bir infaz Derbarê van kesan de careke din biryar girtine infazê wan dişewtînin wan serbest bernadin. ama artık Prensîbên hukukî yên bingehîn tune dihesibînin erê. Em vê fam dikin lê êdî ev mijara vicdanê ye. sürdürmenin Nabe ku ev bê hukukî wisa bu hukuksuz were meşandin tu fêde ev ya ji Tirkiye re tune ye. Divê dev ji vê berdin. Dev ji vê bê adaletiyê berdin. Lijneya çavdêriyê ya girtîgehan işkence ve bi awayekî vekirî polîtikayên zilm û îşkence dimeşîne li ser girtiyan. şimdi infazı yakmak. Şewtandina infazan binerin ev peyv çuqas girane şewtandina infazan em qala vê yekê dikin. Bu işkence yapmak için. Ev curek işkenceye piştre ev peyv derketin. Yani cezasını çekmiş. Yani mirovekî cezaya xwe kişan diye xelas kiriye tu bi kîjan hencetan cezayı dirêj dikî infaza wî dişewtînî. Sedemê vê yekê çi ye? Dîsa hev şaredara berê ya dışında iki dizinde protest bazı de du çogên wê protez heye. İnfaza xwe temam kiriye 23 Haziranê lê ji ber ku di çogên wê de protez heye. Nekariye tevlî beşdarên faaliyetê sporê belî girtîgehê çar mehan talok kirine berdana wê. Ev jin hevşaredara bazı de ya berê ya HDP'yî di du çogên wê de protez heye. Ev kes nekariye tevlî faaliyetên sporê be ji ber vê yekê çar meh talok kirine berdana wê. Sevgili arkadaşlar, bütün bu başlıkların eşliğinde önemli gelişmeler. Di çarçoveya van hemî sernavan de helbet pêşketinên girîng jî hene. Yek bi yek lijneya me ya navendî ya partiya me bi ser van mijaran sekiniye. Pêdiviyên bingehîn ên Tirkiye çine li ser van em axivîne û ji bo çi pêdiviya me bi aştî û civaka demokratîkê em li ser vê yekê sekinin û dawiya dawî baş bû komisyon ava bû. Bizim barış ve demokratik toplum süreciyle ilgili Pêvajoya me ya aştî û civaka demokratîk divê pêvajoyê de em pir dixebitin bên avber weke Dem Partî em xebatên vê pêvajoyê dimeşînin zêdetirî 2000 caran bi gel re mehevdîtin kiriye li amarayê me vê pêk anî do. ancak yeni dönem planlamamız da var. Ağustos ayı Lê planên me ji bo pêvajoya serdema nû jî hene. onları da sizlerle. Em ê wan jî bare parve bikin elbet. Komisyon tartışmalarına gelince Em werin ser nikaşên komisyonê. en sonunda oluşmuş olmasını Taliya talî ev komisyon çêbû û civîna xwe ya yekem pêk anî ev ji bo me pir girîng û bi rûmet e em dibin em hatine nokteyek baş û ev nokteyek krîtîk ye ji bo me. sizlerle paylaşmıştık. Hatta bir eşiğin kalbinde olduğumuzu Me berê jî gotibû ciddiyet, em di serdemek pir dîrokî de ne pir girîng de ne ji bo vê ciddiyet, xebat, têkoşîn divê pir çêker bin û temamê civakê hembêz bike. Divê hay ji hasasiyetên civakî hebin. dip nedenlerine, kök nedenlerine Esas sedemên pirsgirêkan em bibînin bi vê rêbazê divê em nêzî vê pêvajoyê bibin. Elbet hemî pirsgirêkên xwe tek başına çözemez. tenê dibin bane vê komisyonê de em nikarin çareser bikin û nabe ku em berpirsiyariyê kusa mezin jî li vê komisyonê bikin ev neheqiye divê em hemî bidin ev ji bo çareseriya pirsgirêkên xwe hem awayek siyasî hem awayek civakî. Komisyona bugüne kadar yapıcı yaklaşan tüm Herçi kesên ku bi awayek çêker nêzî vê komisyonê bûn değerli olduğunu söyleyen, komisyonda yer almak için çaba û gösteren xwestin tevlî vê komisyonê bibin hemî partiyên siyasî çok değerli gayreta wan, xîreta wan, keda wan ji bo me pir bi qîmet e. Boçi ji ber ku berê jî me gotibû meclis belki de döneminin
meclis tarihsel açıdan dibe ku baktığımızda en zengin temsiliyetini ev taşıyan, temsiliyeta heri devlemenda komisyona yansıması ve meclisiye. İtirazların, eleştirilerin, taleplerin komisyona Di diroka Türkiye'den ve dibinin ev giringe komisyonun yol levma haritasının komisyon üyeleriyle birlikte belirlenmesi, orada farklı pır giringe ifade edilebilmesi, hemmi fikren cuda yende komisyone de behevre tevli elden rastlanan rotaya meşandına ve pevajoye ve bibin bu kavşağı hep birlikte daha demokratik, em de çarxereyek pır giringdene u bu avek heri adil heri tesis edilebildiği, vekhev temsil edilebildiği, eşit yurttaşlık em hewdidin temelli herkesi temsil bikin nivir u ji bo Türkiye'k bi vî rengî jî were avakirin em ê behevre şeklinde xebatan bimeşînin divê komisyonê de. biz DEM Parti olarak elimizden gelen Wekî de em her partî şeyi divê mijarê çiş destê metê zêdetirî wî em amade meclis nebikin. komisyonunun yapacağı çalışmaların Xebatên ku bir sonuca ulaşması. Komisyona meclisê bike ji bo bi bandor be û gavên ku piştî vê ji bo pêk bên partiya me bi her awayî amadeye bixebite ji ber ku partiya dina partiyên siyasî de partiya herî amade em in divê mijarê de ji ber ku bi salan em xebatên bi vî rengî dimeşînin Türkiye'nin demokrasiye pêdiviya Tirkiye bi demokrasî heye bi xuşkûbiratiya wekev heye bunları sağlayabilecek ji bo komisyon ev yek pêk werin komisyonek ketiye serê rê em dixwazin karûbarê wî bi xêr û xweşî be bi tenê dawî anîna pêvajoya şer erê ev jî dîrokiye lê divê ev mayînde be û tiştên ku pirsgirêkên ku bi salan bûn sedemê vî şerî divê ev jî ji holê werin rakirin ev bêtir giring e. Komisyondan beklentimiz Lewma ben de wariya me ji komisyonê ev e gerçekleşebilmesi için bir takım çalışmalar yürütmeleri, xebatên yasayî bike dayanışmanın layıkıyla hayat bulması û van yasayên çeker pêk bîne di nava jiyanê de ji bo adalet tesis bibe. Wekî Dem Partî em carektin dibêjin tam jî divê çarxereyê de imkanên aştiyê em bibînin û xwe bi van imkanan ve bigirin nasıl hayat bulacağı tartışılmalı. û siyasetek damezîrîner wê çawa be em li ser vê nîqaş bikin devlet, iktidar, muhalefet hemî bi yekparêtî nêzî vê mijarê bibin, nêzî vê pêvajoyê bibin û serdema nû çawa em bi pêş bixin em ê di pêşe rojê de ji îropê ve li ser van mijaran biaxivin. Bu süreci karşılıklı bir değişim ve dönüşüm Ji bo ev pêvajo bibe guherîna beramberî hev bibe guherînek wekhev em divê ser vê bixebitin û em ji bîr nekin ku imkanên baş ancak bi têkoşînek hevpar dikare derkeve holê ancak em dikarin bi hêz mil bidin hev em dikarin bi ser bikevin û pêvajoyek ku herkesî hembêz dike em nîşan bidin bi hevre bimeşin pêşê rojê lazim em bi hevre dest bavêjin vê mijarê. Di ser de me kusa dene îro pir zêde pêdiviya me bi hev heye ji bo adalet, aştî, azadî û wekeviyê. Eğer sizin başka bu konuya ilişkin sorularınız yoksa sevgili arkadaşlar. Eger pirsek we tune be têkildarî vê mijarê